Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Çar, Li Kurdistanê etnîsîte, çînîbûyûn û netewîbûyîn. Di şêweyê hebûna civakan de tarîfek di asta etnîk, çînî û netewî de ji bo dîtina mijarê bi awayekî yekpare girîng e. Civak di cewherê xwe de yek in. Cudabûn di şêwe û şikilgirtinê de derdikeve holê. Di serê van de taybetiyên etnîk, çînî û netewî tên. Kengî avahiyên mîna etnîsîte, klan û qebîle li dawiyê têne hiştin, cudahiya nijadan xwe eşkere dike û têgihîştina berjewendiyên koman pêk tê, rastî ber çav dibe. Jiyana mirovan bi klanî û jê berfirehtir bi awayekî qebîleyî demeke dirêj a demê di jiyana cureyê mirov de werdigire. Li cem komên timî gerok têgihîştina nijadê qels e. Ji bo rê li ber nijadê vebe hînê nakokî nestewiyan e. Tê texmînkirin ku beriya serdema neolotîk di serdema paleolotîk de şêweyê jiyanê ji şêwazê klan wêdetir pêş neketiye. Ji bo qebîle bibin avahiyeke etnîk diviyabû bi tayê berjewendiyê bi hev ve bihatan girêdan li ser cîh û warekî xwe bi rêxistin bikira û xwe ji wir bihesibanda. Hilberandina hevpar û ziman her ku diçe koman hînî nêzî hevdu dike û wan bi hev ve girê dide. Êrîşên ji derve û rewşên mîna xelayê hewcebûn û girîngiya bi yekîtiyê eşkere dike. Rewşên di vî warî de hewcebûna bi rêveberî û parastinê zêde dike. Hiyararşiya civakî û serdestiya cinsî nîzama bavikanî derdixe holê. Ev pêşketin û bûyer hemû rengê nijad ê em jê re dibêjin etnîsîte zelal dike. Di nav dem û herêman de hemû destketiyên em jê re dibêjin çand cuda dibin û neçarî xweparastineke beramber û sentezan dibin. Ji ber ku nijad derdikevin pêş, di nav wan de rê li ber avabûna hiyararşiyê vedibe. Ji vê jî etnîk an jî eşîrên federasyon ava dibin. Pêvajo bi lez ber bi konfederasyonê ve diçe û eger şertan dest bida û bi paş ve çûyîn nebûya pêşketin ber bi dewletbûn û çînîbûnê ve diçe. Di şêweyê hilberandina neolotîk de pêvajoyên bi vî rengî bi hêsanî têne dîtin hem jî bi rasyonalîteyeke maqûl têne texmînkirin. Ji bo pêşketin û avabûna eşîran serdema zêrîn dema neolotîk e. Yekemîn şoreşa cotkariyê, kedîkirina heywanan û pêkhatina nîzama gundan bi nîzama eşîriyê re di zik hev de pêk tên. Nîzama bavikanî di qonaxên pêş ên vê serdemê de pêş dikeve. Gelek delîl û belgeyên xurt hene ku di destpêkê de nîzama malbat û dayikê giraniya wê heye. Pêvajoya bi malbat dayikê dest pê dike, bi hiyerarşiyê re nîzama bavikanî digihîje dema xwe ya herî bi heybet. Dînamîka çînîbûyînê tevî ku têkiliya xwe bi hiyerarşiyê re heye, ya esas bi komên cihêwaz ên zumreyên eskerî pêk anîn dest pê kir. Di nav vê komê de ji têkiliyên xizm û mervantiyê zêdetir hunerên ferdî diyarker in. Kesên qabîliyetên wan yên nêçîrvantî û parastinê xurt in bi pêşengiya zilamekî xurt dicivin û di demên destpêkê de ev yek cihêwaziyeke nehatiye dîtin dide û diafirîne. Hukmê bihêzê derdikeve holê. Kombûna di bin hukmê şefê xurt de rê li ber têkiliyên ji yên eşîriyê wêdetir vedike. Ev têkiliyên nûn çînîbûyînê îfade dike. Çîn dikare ji kesên ji eşîran reviyane, kesên nebûne eşîr hînê komên biçûk an jî pîşeyê pêk tê. Eşîret jî ji ber têkiliyên xizimtiyê li dijî çînîbûyînê li ber xwe dide. Zehmet e eşîrtî li çînîbûyînê biqewime. Di xwezaya xwe de naxwaze têkiliyên çînî nas bike. Di cewherên eşîran de timî berxwedanek li dijî çînîbûyînê heye. Ji ber vê yekê bi navê barbaran timî gef li sîstemên koledar xwarine. Belavbûna çînîbûyînê bi hilberîna aborî re yekser bi hev re pêş dikevin. Çendîn keda kole bi qîmet dibe, çînîbûyîna li ser şêwazê koletiyê jî xurt dibe. Bi dewletbûyînê re ev pêvajo hînê bi lez dibe. Di bingehê xwe de dewlet, rêveberiya sîstema koledar a xwe bi rêxistin kiriye. Tewş e, mirov cewherê wê di fikra îlahî, berjewendiyên netewî û ewlekariyê de bigire. Di çarçoveya vê maneyê de têkiliya di navbera dewlet û çînîbûyînê de eşkere ye. Kengî eşîra make yan jî sereke parçe dibe, komên xwedî çand û zimanê hevpar ku em ji wan re dibêjin gel an jî qewm derdikevin holê. Em wexta dibêjin gel an jî qewm, em komên civakî yên têkiliyeke sist di navbera wan de heye û xwe dispêrin ziman û çandeke hevpar îşaret dikin. Di vê çarçoveyê de rast e ku mirov têkiliyê di navbera etnîsîte, gel, qewm de deyne. Demên pêşketî yê serdema seretayî û yek ji îfadeyên sereke yên kategorîk ên civakî yên serdema navîn teşkîl dike. Wek yekîtiya komên nijad di derketina serdema navîn de roleke bingehîn dilîzin. Nifşên Cermen Romayê, nifşên Ereb Bîzans û Sasanî, nifşên Moxol û Tirk cîhana Îslamê îstila kirin ku ev yek ji nêz ve bi taybetiyên qewmî ve têkildar e. Di qewman de bi cîhbûyîna li ser axê û jihevbûna çandan hînê bûyereke berçav e. Arîstokrasiya çîna serdest û gundîtiya serf e. Tevî ku bajarîtî di vê kategoriya giştî de cîh digire, serxwebûneke qismî û kozmopolîtîzmê temsîl dike. Bajar hinekî jî ji tayên qewm û etnîsîteyan dûr maye, zêdetir têkiliyên çînî li pêş in û divê weke unîteyeke xweser were dîtin. Di feodalîzmê de çîna hakim û mehkûm ji heman etnîsîteyê ne û di navbera wan de biyanîbûn û ji hev re xerîbketin pir pêş ketiye. Di sîstema koletiyê de pir nadîde ye ku efendî kole ji yek eşîrê bin. Netew û netewbûyîn bi têkiliya zêde ya qewmî re derdikeve holê. Yek ji şêweyê hebûna netewbûyînê ew e ku ji bo bazareke hevpar a berfireh derkeve holê, ekonomiya dora wê bi bendên feodalîzmê hatine lêkirin xira dibe. Bazara hevpar her çend kapîtalîzmê bîne bîra mirov jî, Rastiyeke bi kapîtalîzmê re hemcewher nîne. Sîstemên civakî yên berî û piştî kapîtalîzmê jî dikarin bibin xwedî bazarên hevpar. Bazar kategoriyeke giştî ya pêşketina civakê ye. Di nîzamên sosyalîst de jî wê hebûna xwe dewam bike, xwezayî ye û wê bi kêr be. Li dora bazarên pêşketî çand û zimanê hevpar tayên netew pêş dikevin. Ya rastirîn, bi pêşketina çand û zimanê hevpar re bi tayê bingehîn ê netew re têkilî çêdibe. Li ser vî zemînî kapîtalîzm jî dikare pêş bikeve. Sîstemên nekapîtalîst, nîzamên komîn, demokratîk û sosyalîst jî dikarin derkevin holê. Eger di nava netew de tehekumkariya çîna kapîtalîst hebe, wê wextê binavkirina netewbûrjûwa yan jî kapîtalîst dikare bibe xwedî mane. Lê di vir de rast nîne ku mirov kapîtalîzm û netew hem cewher bibîne. Eger tayên wê bi kedxwariyê re qels bin û têkiliyên wê yên komîn sereke bin, Mirov dikare ji van netewan re bibêje netewên sosyalîst û demokratîk. Di nava netewan de tevlîheviya tayên çîn, cins û etnîsîteyê zêde dibe. Tevî ku çînên bingehîn burjûwa û karker in, gelek tebeqe û çîna gundîtiyê xwe nû dike. Mirov dikare gelek qewm, çîn û cinsê bindest di nava netew de bibîne. Wê wextê têgînên cins, çîn û netewa serdest zelaltir dibin, wê zimanê fermî, cêhwaziyê netewî, etnîkên bindest û komên çandê pêk werin. Netew dewlet, her çend derketina dewletê ji nav hebûna netewî îfade dike jî, zêdetir îşaretê bi têgîna milliyetparêziyê dike. Eger îdeolojiya dewletê milliyetparêzî be, Ji ber milliyeta serdest jê re netew-dewlet tê gotin. Dewletên pirnetew jî hene. Di vê rewşê de divê mirov di şûna têgîna netew-dewlet de tiştekî din bîne ziman. Yek ji aliyê xeter ê netewparêziyê ew e ku her netewekî bi dewletê, her dewletekê jî bi netewekî dinirxîne. Bêyî ku mirov kategoriyên netew û dewletê zêde tevlî hev bike,. Divê dewlet wek amûrekî rêxistiniya hevpar were nirxandin û ev yekê jî ji bo azadî, wekhevî û demokratîkbûna netewan jî hînê pirtir xizmetê bike. Ji netew wêdetir, mirov senteza koma netewan li ser berjewendiyên hevpar û nêz fêm bike rastir e. Eger mirov li ser sentezên netewan ên hevdu înkar nakin û hevdu dewlemend dikin biponije, wê gelek mijarê çareser bike û rê li ber encamên bixêr û ber veke. Ne nîhîlîzma netew, ne fanatîzma netew, berovajî senteza nirxên netewên cuda dikare bibe rêyeke herî baş û rast ji bo xilasbûna tevlîheviya netewparêziyên roja me ya îro. Di çarçoweya van têgînên bingehîn de em dikarin rastiya netew, çîn û etnîsîteyê hînê baş lê bikolin. Em dikarin Kurdistanê weke make û çavkaniya bingehîn a etnîsîteyê binirxînin. Ji ber ku Kurdistan yek ji navendên herî kevn ê şoreşa neolotîk e û hînê komên etnîk bi tesîr lê dijîn, dikare îzaha mirov rave bike. Civaka Kurd di dîrokê de mozaîkeke etnîk e herî zêde kevn û pirtêkel e. Li herêmê ji çûnûhatina ji bakur başûr, rojhilat rojava re bi hezarsalan navendî kiriye û di vê yekê de hilberîneriya şoreşa cotkariyê roleke bingehîn dilîze. Li Mezopotamya jêr û li Misrê derfet û îmkan ji bo şaristaniyeke bingehê wê çînî zêdetir amade bû, lê li Mezopotamya jor û hawîrdora wê jiyaneke etnîk hînê zêdetir dest dide. Şertên nîvkoçeriyê, parastin, têkiliyên deşt û çiyê, şertên demsalî ji bo jiyana etnîsîteyê peyda nedibûn. Jixwe şoreşa neolotîk jî encamên van şert û mercan e. Zêdebûna hejmara şêniyan pir zû rê li ber têkoşîna li ser cîh û war û qadên hilberandinê vedike. Ji lewra rêxistinbûyînên tîpa eşîrê dibin deverên bingehîn ên hilberandin, parastin û bicîhbûnê. Şêwazê dewletê yê rêxistinbûyînê taybetiyên wê hene ku her kêlî ji ber êrîşên ji derve hilweşe. Şert û merc ji bo dewletbûyînê zû xuya dikin. Eşîr, gundên hînê piçûktir û qebîle şensê wê yê jiyanê bi sînor in. Yan tevlî eşîreke bi tesîr bibe yan koç bike, yan jî heta dawiyê li ber xwe bide, alternatîfên bi vî rengî hene. Kesên xwe davêjin bextê şertên zehmet bi giranî komên têkoşer û çarçoveya wan teng e. Cihûwarên li deştê jî ji wan derdor û beşan e ku herî zû dikevin bin bandora dewletê. Em wexta çav li eşîrên deştê û çiya didêrînin, em dibînin eşîrên li çiyê saf in û tevlîhev nebûne. Eşîrên li deştê dijîn asîmîlasyoneke pir dijwar derbas dikin. Ji ber vê yekê cudahiyeke cidî di navbera kurdîtiya çiyê û deştê de heye. Prototîpa koma zimanê kurdî texmînî diçe 12,000 sal berê. Ji ber ku zimanê cotkarî û heywanxwedîkirinê ye, li ser nîzama jiyanên wek xwe û kokên wan jî bi tesîr dibe. Bi cudayîbûyînê re di derketina hûriyan de roleke bingehîn dilîze. Komên zimanên Hînd-Ewropî xurt in, ji ber bingehê wan xwe dispêre şoreşa cotkariyê ya hezar sal berê. Eger bi vî rengî kokên ziman nebûna, wê li ser cografyayeke berfireh îzaha peyvan mumkun nebûya. Divê mirov belavbûna li Kurdistanê ne fizîkî bi awayekî çandî bifikire. Texmînî 6000 sal berê rengê avabûna eşîrê xuya dike. Hin eşîrên Kurd ên li çiyê dimînin peyvên bi kar tînin li cem hûriyan peyda dibin. Heta gelek peyvên di koma zimanê Hînt-Ewropayî de weke mûrd, mirin, jin, jiyan, ra, ro, star, stêrk û her wekî din vê rastiyê nîşan didin. Wekheviya di navbera nîzamê xwedayî û mîtolojîk de jî balkêş e. Rewşa derbasbûnê ya di navbera şaristaniyên Sumer û Hîtît de hêmanekî din e hebûna eşîrî ya proto-kurdan xurt dike. Ji ber ku dewletbûneke zû wê tasfiya wan hêsan bike, jiyaneke nîvkoçerî yanî şêwazeke jiyanê ya mîna gerîla tercîh dikin. Li hawîrdora wan çiqas dewlet ava dibin, ew çend hewce dibînin ku eşîra xwe xurt bikin. Li cem Kurdan eşîr nîvgerîla ye. Em wexta ji nêz ve li rêxistinbûyîna eşîrê dinerin, em dibînin erkê dayikê û azadî derdikevin pêş. Jin gelek bi tesîr û xweser e. Encama em dikarin ji vê derxînin ew e ku berxwedana eşîrê di asta nîvgerîlatiyê de pêş ketiye. Em careke din dibînin ku asta azadiyê ya jinê di vir de jî asta azadiya civakê diyar dike. Hêz, jêhatîbûn û wêrekiya kevneşopî ya jina Kurd çavkaniyekî wê ye kevn ê dîrokî heye. Aliyê neyînî yê şêwazê jiyana eşîrî ew e, îmkanê wê kêm in ji bo wergere civakeke berfirehtir û pêşketîtir. Civaka çînî bajêr pêk tîne, bi bajêr re nivîs, huner û zanist hînê zû pêş dikeve. Damezrandina dewletê kapasîteya raman û çalakiyê pir zêde pêş de dibe. Bi hatin û bereketa ekonomîk re şêniyên zêde dikarin bi hev re bijîn. Kurd ne ku bê qabîliyet bûn, berovajî ji ber ku bi qabîliyet bûn li welatê xwe di jiyana azad de israr kirin. Belkî jî vê yekê ew ji pêşxistina sîstema şaristaniya koledar kirine, lê bi saya berxwedana azadiyê hebûna xwe parastine. Eger em pîvanên pêşketinê weke azadî destnîşan bikin, belkî jî Kurd di dîrokê de gel û koma etnîka herî pêşketî ye. Di şaristaniyên navenda wan Mezopotamya de ku beriya zayînê heta salên 330 tên, statûya eşîrên Kurd li herêmê xwedî cihekî payeberz e, xwedî taybetiyên welê ye li têkiliyên pê re tê gerîn. Ji bo vê yekê çavkaniya herî baş dîroka Herodot e. Wexta Herodot tim û tim behsa Medan dike, îşaret bi hin meylan dike ku wê demê civaka pêşketî ya Grek bi hevkariya Medan gunehbar dikin. Kurdên wê demê Med van taybetiyên xwe deyndarê nasnameya xwe ya azad in. Dînê Zerduş ji aliyê exlaqê azad ve dînê herî xurt e. Di warê têkiliyên jin û mêran de nêzî sîstema wekhevî û azadiyê ye. Nîzameke wekheviyê ya îdeal salix dike. Jin û mêrtiyeke baş weke fazîleteke neqane dihesibîne. Qîmetê dide mezinkirina zarokan û rastî weke pîvana yekemîn a perwerdê ye. Pir girîng e ku mirov derewan neke. Di nav dînan de yê herî zêde balê dikişîne ser parastina heywan û hawîrdorê. Di xurtbûna malbata Kurd de bandora Zerduştiyê eşkere ye. Hînê jî ev kevneşopiyên mîna yên Zerduştiyê li cem Êzîdî û Elewiyên Kurd geş û zindî ne. Çendîn dikevin bin bandora şaristaniyan, nîzamê wan ê eşîrê û exlaqên wan xira dibin. Piştî dagirkeriya Helenîzmê bi sentesa Rojava û Rojhilat li ser rêya şaristaniyê qonaxeke nû ya girîng pêk tê. Kîtabeyên li xirbe û bermahiyên Nemrûd ku peykerên qiraliyeta Komagenê ne, vê rastiyê baş nîşan didin. Heta derketina Îslamiyetê, çiya di jiyana civakî ya Kurd de rola xwe diparêze. Tevî vê yekê mirov dikare texmîn bike ku berê di nav Persan de, paşê di nav Împaratoriya Part û Sasaniyan de çîneke arîstokrat a Kurd cîh çêkiriye. Arîstokrasiyeke ji etnîsîteyê qutbûyî jî bi serê xwe ji çînîbûnê dûr e. Belkî beriya Persan ev qabîliyeta wê hebû, lê piştî ku bi împaratoriyê re hevkarî kirin, dibe ku girêdaneke bende û ebd ji wan re were hêvîkirin. Agahiyên di dest de vê taybetiya çîna arîstokrat nîşan didin. Etnîsîteya Kurd çiqas azad e, arîstokrasiya wê jî ew çend hebûn û tunebûna wê diyar nîne û hevkar e. Li ser vî hîmî çînîbûyîn belovacî ye û bi înkara nijadê re di zikhev de ye. Çîneke arîstokrat a mîna Grek, Roma û Pers di civaka Kurd de dernakeve pêş. Zêdetir di nav arîstokrasiyên serdest de dilê xwe dibijîne wan û şikil werdigire. Vegotina ji qral hînê zêdetir qral e ji bo hevkarên Kurd li cih e. Eger arîstokrasiyek mîna ya Roma heta ya Sumer û Misrê çîneke dewletê derketibûya, bêguman wê pêşketinên civakî yên li Kurdistanê cuda bûna. Bajarên wan nînin, bajarên hatine avakirin beden in. Em wexta li bajarên Helenan ava kirine dinerin cudabûneke mezin heye. Di tevahiya van hemû deman de cudabûna di navbera gund û bajaran de li ser cudabûna di navbera civakê de jî bandorê dike. Ji serweriya Persan ve bajar rola navendên biyanî dilîzin, kom û koçerî jî ji çanda herêmî re xizmetê dikin. Ev rastî demeke dirêj wer dewam dike. Bajar berê mora Sumer û paşê jî li gorî rêzê mora Babîl, Asûr, Pers, Helen, Roma, Bîzans, Osmanî û herî dawî jî mora netewdewletan dixwin. Li hemberî vê yekê gund û kom kurdîtiyê hildigirin û temsîl dikin. Kurd ji kêfa xwe kom û gund nemane. Dagirkerî û bajarên biyanîbûyî di vê yekê de roleke diyar dilîzin. Bajar ji bo kurdan tê maneya xerîbbûyînê, koletiyê û hevkartiyê. Bandora îslamiyetê li ser etnîsîteya kurd û arîstokrasiya wê piralî bûye. Beşên yekemîn stû xwar dikin, hevkarên etnîk û arîstokratên bajaran e. Teslîmiyet bi kok e. Rola wan a di çînîbûyîna serdema navîn de bingehê îxanetê ye ku digihîje heta roja me ya îro. Dikarin xwe ji kurdîtiya li derveyî bajaran nehesibînin, di nava komên îqtidarê yên serdest de xwe bi rêxistin bikin. Em wexta vê mijarê objektîv digirin dest û li ser radiwestin, em dikarin hînê baştir çareser bikin. Hawîrdor beriya hezar salan xwe bi rêxistin kiriye. Bajar bi tevahî xerîb in. Keys û firsend nayê dayîn ji bo bajarên xwe ava bikin. Mîna fatihekî ji çiyê danakevin. Ji zû ve hevkaran rê vekirine, yên pêş re tenê dikarin wê rê bişopînin. Ji sumerbûyînê em bigirin heta helenbûyînê, persbûyînê û erebbûyînê di nav her nijada serdest de nekarîn xwe xilas bikin ji nehelînê. Tê fêmkirin ku etnîsîteyeke bi vî rengî bijî û li ser vî hîmî hiyerarşiya xwe wenda bike, wê nikaribe ziman û çanda xwe pêş de bibe. Di serdema navîn de her çend hin xanedaniyên Kurd pêk hatine jî nekarîne bandora erebî û farisî li dawiyê bihêlin û xwe bigihînin qonaxa xanedaniyeke netewî. Xanedaniyên navdar ên Kurd Merwanî û Eyûbî piştî zayînê 990 û 1090, 1775 û 1250 di dema serweriya xwe de ji xanedaniyên ereb pir cuda nebûne. Di warê kurdî de xebat û hewldaneke cidî nîşan nedane. Li ser xeta klasîk meşiyane. Ji ber ku gel îslam bi rêya mezheb û terîqetan jiyaye di parastina cewherê kurdî de roleke erênî lîstine. Feodalîzma serdema navîn tevî hemû aliyên xwe yên neyînî nekarî taybetiya kurdan a qewmî tune bike, berova jî bi sînor be jî kurdan di warê siyasî, wêjeyî, entelektuelî û gelek pêşketinan de hebûna xwe nîşan dane. Mirov di vî warî de dikare Şerefname, 1596, Mem û Zînê di salên 1690 de weke mînakên pêşketina taybetiyên qewmî yên kurd nîşan bide. Em yekem car dibînin ku kom ji eşîran vediqetin. Komên ji eşîra vediqetin ji wan re kurmanc tê gotin û girseyek li derveyî eşîrê îfade dike. Bi hejîna nîzama eşîrê re û bi veqetînan re ev girse timî mezin dibe. Taxên li keviyên bajaran yekem car kurmanc pêk tînin. Em dibînin ku ev pêvajo di sedsala nozdemîn de bileztir dibe. Em dikarin bişibînin pêvajoya kapîtalîzmê ya karkerpirkirinê. Kurmanc tam hemtayê kurdîtiyê ye. Di navbera kurdê eşîrê û kurmanc de cudahî nîne. Eşîr bêyî hiyerarşî nabe, lê kurmanc bi malbata xwe heye. Mîna karkerekî kurd be, çîneke karkeran e. Gotina koma karker vê rastiyê baş îfade dike. Serf, kurdê xulam bendeyê axa ye. Axatiya di serdema navîn de pêş ket di arîstokrasiya kurd de xwedî cihekî xweser e. Karîbûye ji eşîrê serfan biafirîne. Axatî ne maze di dema Osmaniyan de pêş dikeve. Zêdetir li gund derfetê wê yên cotkariyê pêş ketine. Eger etnîsîte li gundekî cotkariyê bi cih bûye, hiyerarşî jî bi şêweyekî axatiyê xwe pêk tîne. Axa bi tundîtiya xwe tê naskirin. Ji serekê eşîrê cuda ye. Zêdetir bi darê zorê tevdigere. Serekê eşîrê jî bi têkiliyên xizimtiyê rêve dibe. Saziya şêxtiyê weke kevneşopiyeke ereb hatiye pejirandin. Saziyeke bi bandora dînî pêk hatiye. Tevî ku bingehekî wê ekonomîk heye, hînê zêdetir entelektueliya serdema navîn temsîl dike. Hinekî dişibe şefê terîqetê. Mirov dikare serekê eşîrê, axayê gund û şêxtiya dînî û terîqê weke çînên serdestên serdema navîn ên kurd bi nav bike. Di çînîbûyînê de hin pêşketin bûne. Ji hevkariya Şerefxanî û Osmaniyan, Emîrê Betlîsê Îdrîsê Bitlîsî serokê wan ê fexrî ye, ev tebeqeya serdest sûd werdigire lê piştî sedsala nozdemîn berjewendiyên xwe wenda dikin, pêvajoya serhildanê din dest pê kirin. Kengî daxwazên ji bo bajên giran û eskerên dewleta navendî ji statûya berê derbas dibin, tevahiya sedsala nozdemîn bi serhildan û îsyanan derbas dibe. Lê van serhildanan nekarîne xwe bigihînin qonaxa netewparêziya Kurd, nekarîne xwe bigihînin netewparêziya Rojava û heta nekarîne xwe bigihînin qonaxa netewparêziya Ermenî û Suryaniyên li ber serê xwe. Têkçûna wan bandoreke neyînî li ser gel kiriye. Hiştiye ku asta azadiyê ya gel bikeve. Nekarîne qewmê Kurd bigihînin tevgereke netewî. Mirov nikare bibêje ku karîne rola kevneşopiyê li dawiyê hiştine. Em dikarin vê pêvajoya serberjêrçûyî ji bo Kurdan bi serhildanên di sedsala nozdemîn de bidin destpêkirin. Di dîrokê de yekem statûya Kurd tune dibe, tu roleke wê ya siyasî ya xweser namîne. Piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn hilweşîna Împaratoriya Osmaniyan hevkarên Kurd jî xistiye rewşeke tengav. Di destpêkê de fêm nakin ku şerê rizgariya netewî ji bo xilaskirina xelîfetiyê nîne. Kengî fêm dikin ji bo avakirina komarê ye, hevkartiya xwe ya di destpêkê de werdigerînînin serhildanan. Bi têkçûna xwe re rê li ber pêşketina statuyeke hevkar û înkarwarî vekirin. Çendîn taybetiyê xwe yên kurdayetiyê wenda kirine, di nava dewletan de mîna klîkeke ajan û sîxur tevgeriyane. Ji bo xwe weke komên hindikayiyan bidin qebûlkirin li ser navê netewê serdest bûne netewparêzên herî dijwar. Dîndariya wan û netewparêziya wan jî ji bo her gel û netewî tehlûke ye. Netewbûyîna Kurd di cihokeke nakok û cuda re diherike. Li dora bazareke hevpar derfet û îmkanên pêşdebirina ziman û çanda xwe nedîtiye. Serhildan û tepisandinên dijwar ev şans ji holê rakiriye. Ji ber ku berxwedan hatin şikandin û tevgerên netewî yên hemdem nehatin afirandin, rê li ber netewbûyîneke asta wê pir li paş vekirin. Nekarîne xwe bikin tevger û partiyên netewî yên hemdem. Nekarîne di rohnîbûna Kurd de jî alîkariyeke bikêr bikin. Tevî ku komar bi tirkan re hat avakirin, ji ber lêgerînên wan yên kevin, ji ber nasnekirina wan ya komarê, vî şensî jî ji destê xwe direvînin û dikin ku serhildanên nû li dijî kurdan bigihîjin encamê. Ji asîmîlasyona pişt re were meşandin, serî radizînin û di siyaseta netewê serdest de bi awayekî bêpîvan û xayînane dimeşin û di sedsala bîstemîn de ku serdema rizgariyên netewî bû, kirin ku ji bo kurdan sedsal bibe ya herî xirab. Di vê de xwedî rola bingehîn bûn. Çendîn netewiyeta xwe qirêj kirine, ew çend jî netew an jî netewên di navê de xwestine rol bilîzin qirêjî kirine. Pir muhtemel nîne ku netewîbûyîna kurd li dora bazarekê û bi tevgerên netewî yên burjuwaziyê pêş bikeve. Di pêngava nû ya Rojhilata Navîn a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de diyar nîne ku wê Kurdên hevkar û netewiyeta burjuwaziyê di çi astê de bi kêr werin. Ji mutefîkekî bi pîvan zêdetir, wek tevgerek heta dawiyê bi berjewendiyê xwe ve girêdayî xuya dikin. Ji bilî van, li dawiyê şêwazê kurmancî û xebatên civakî yên komînên demokratîk hene. Li dora civaka sivîl, komîn û demokratîk, dikare netewîbûyîneke Kurd a têkûz bi rêbazên hemdem pêk were. Divê ji tevgerên netewî yên navend dewlet cuda bin, ji bo demeke dirêj li şûna xwe bispêre rêbazên şerekî rizgariya netewî, pêşî bi xebatên demokratîkbûyîn û civakeke sivîl a fonksiyonel dikare şêwegirtineke netewî pêk bîne. Nemaze tevlîbûna jinê li ser hîmekî azad girîngiya wê pir zêde dike. Xebata were meşandin divê xwe ji netewparêziyê kiribe, ji radîkalîzma dîn dûr xistibe, îfadeya azad a çanda herêmî be, azadiya cinsî ya civakê û parastina hawîrdorê bike, xebateke netewîbûyînê ya bi vî rengî eger tê de rêbazên cihêxwazî û şîdetê nebin, wê karibe netewîbûyîneke demokrat pêk bîne. Ev rêbaz a herî têkûz e. Netewbûyîna Kurd a bi vê rêbazê bimeşe li cihekî mîna Rojhilata Navîn ku netewparêstî, mezhebtî, etnîk û dîndarî ketine qirika hevdu, dikare li herêmê bibe mînakekî payeberz ê çareseriyê. Nexasim di mînaka Îsraîl û Filîstînê de neçariyeke mezin a rêbaza netewparêziyê heye, ji lewra rêbazê nû şert in. Dem hatiye were fêmkirin ku pirsgirêk bi şîdet û cihêbûnê çareser nabin. Dîsa divê baş were fêmkirin ku bi terora dewletê rastiyên milî nayên tinekirin. Ya hînê girîngtir ew e ku divê baş were fêmkirin ku bi netew, etnîk, dîn û çandên cuda re jiyan nabe sedema fikar û wendakirinê, berovajî dikare bibe rêya jiyaneke dewlemend û zindî. Ji bo çand û netewên cuda dewlet hewce nake, berovajî demokrasiyeke tam pêdiviyek e ku dest jê nabe. Kengî ev baş hat fêmkirin, wê were dîtin ku pirsgirêkeke netewî ya neyê çareserkirin nîne. Di roja me ya îro de netewîbûyîna Kurd her du rêbazan jî di zik hev de diceribîne. Ya yekemîn sîstema Rojava destekê didê, hînê bernameya wê ya berçav nîne, tenê wek dewleta federe ya Kurd tê binavkirin. Xwediyên vê rê tebeqa serdest a Kurd a netewparêzên paşverû ya feodal bûrjûwazî ne, ya duyemîn hêza xwe ya cewherî esas dibîne, Hedefa xwe afirandina neteweyekî azadîxwaz û demokratîk e, ev rêya gelê Kurd ê kedkar e. Ya yekemîn paşverû ye, xwe dispêre berjewendiyê, tayên feodal, dîndar û eşîrtiyê bi kar tîne, ya duyemîn eşîrtiya teng li dawiyê şikiye, xwe li ekolên dîndar û feodal ranagre, tayên demokratîk wekhev û azadîxwaziyê esas dibîne. Ya yekemîn bi giranî di şert û mercên dagirkeriyê yên Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê de hewl dide li Kurdistana Iraqê pêşengiyê bike. Ya duyemîn xwe dispêre hêza xwe ya cewherî û hewl dide di demokratîkbûyîna Tirkiyê de Kurdistanê ne wek çoyekî lê weke destekekî bixe rola pêşengiyê. Ev her du rê yan jî her du rêbaz wê di dema pêş me de rola wan a çareseriyê li Rojhilata Navîn di pirsgirêkên demokratîk û netewî de ku wê girantir bibin, hînê baştir diyar bibin û girîngiya wan were fêmkirin. Li gorî giraniya van rêbazan wê diyar bibe ka Kurdistanê bibe Îsraîl Filîstîneke nû yan jî wê bibe welatê çareserî û aştiyê. Çendîn ji rêbazên etnîka teng, qewmiyetparêz, dînî û netewparêziyê dûr were sekinandin û îtibar bi rêbazên eskerî neyê kirin, pirsgirêkên civakî yên pir tevlîhev ên li Kurdistanê wê çareseriya wan bi awayekî azad û wekhev bibe û ew çend jî rêya netewîbûyîneke demokratîk wê vebe. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.